Operasyona Bagera Cezîrê berdewam dike. Şervanên Sûriyeya Demokratîk QSD rojane pêşveçûnên girîng pêk tînin. Şervan bi coşeke mezin ber bi dawîkirina DAIŞ'ê ve şer dikin. Bijî berxwedana YPG'ê! Yek ji armancên sereke ya Operasyona Bagera Cezîrê ya ragihandî ew bû ku rizgarkirina bajarê Deşîşa yê stratejîk. Ew dever niha hate rizgarkirin û Deşîşa jêr kontrola hêzên Sûriyeya Demokratîk de ye. Ev der Deşîşa ye. Deşîşa yek ji girîngtirîn bajarokên ku di armanca Bagera Cezîrê de hat rizgarkirin. Çima Deşîşa girîng bû ji bo DAIŞ'ê? Ji ber ku ew li vî milî Iraqê li aliyê din Sûrî deverên jêr kontrola wê bi hevdû girê dida. Alîkî din wek navendeke sereke ji bo bazirganiya DAIŞ'ê li vê derê dihat cîkirin bi taybet ev der navenda komkirina petrolê bû û firotina wê ji bo DAIŞ'ê. DAIŞ'ê bi teknîkên şer yê normal hewl dide li ber xwe bide û pêşveçûnên şervanên Qesedê asteng bike. Cûreyên wê yê herî navdar di vî alî de bikaranîna tirimpêlên mayînkirî ne. Lê ev yek li pêşiya hêzên Sûriyaya Demokratîk nebû asteng û pêşveçûnên wan berdewam dikin. Şiblî Dêrik, fermandarekî meydanî yê hêzê Sûriyaya Demokratîk ji mihwerê Deşîşa, hewledan û teknîkên DAIŞ'ê yên şer di vî alî de şirove dike. Di hemla Bagera Cizîr de qolê Dişîşa li vê derê xwestin ku hin erqela derxin baliyê seyarê teqînê. Hin aliya de seyare rêkirin berî ku seyare bigî hedefa xwe armanca xwe ve ji aliyê Qesadê ve hat teqandin. Yanî seyarê we û tiştê wan nega armanca xwe. Bi hêza şervana ew seyare hatin teqandin. Yanî gunda de şer derdikeve, şerê pir dijwar jî derdikeve. Ama hêz û îrada şervana ew êrîş tê şikandin û gund tê rizgarkirin. Bi armanca veşartina ji balafirên Koalîsyona Navnetewî, DAIŞ'ê, kenalên bin erdê ji bo veşartina tevgera xwe bi kar tîne. Lê ev teknîka wê ya veşartinê jî têk çû û nebû kelem li pêşiya pêşveçûnê şervanan. Niha li vê derê jî ev hinek tunelê wa hene, fiqê wa hene ê ku xwe ji ber derbên Hêzên Sûriya Demokratîk diparastin, hinek cîn bin erd çêkiribûn. Her wiha dirêjbûna yê nakê nêzî 100, 150 metrî ye, digihê nuqtekî wayê dî. Di vir de ew jî şervanên Qesedê dîtin. Ji xwe tu jî mayîn bûn, hinek cebxane ew jî tê de hebûn. Di navbera Deşîşa û sînorê Iraqê û Sûriyê de 5 kîlometr hebûn. Pêşveçûnên şervana berdewam dikirin û di nava rojekê de piştî rizgarkirina Deşîşa, hêzên Sûriyaya Demokratîk gihiştin sînorê Iraqê û li gel artêşa Iraqê bi hevrêziyeke pir mezin ewlekirina wê deverê pêk tîne. Bi gihandina her du hêzan, duwemîn armanca operasyona Bagera Cezîrê pêk hat, ew jî bi ewlekirina sînorê Sûrî û Iraqê bi hevrêziyeke navbera artêşa Iraqê û Qesedê de. Fermandar Şiblî Dêrik tekez dike ku odeya hevbeş ya di navbera Qesedê û artêşa Iraqê de pir aktîv e ji bo vê armancê. Wek xurfeyê ya emeliyata tensîq navbera hêzên Qesedê û artêşa Iraqê de heye. We alî de hem aliyê îstixbaratî de, aliyê ewlekariya sînor, parastina sînor de we aliyê de wek xurfegî hevbeş tensîq navbera we de heye. Bi rizgarkirina bajarokê Deşîşa, operasyona Bagera Cezîrê hemû xaka kantona Cezîrê ji DAIŞ'ê rizgar kir. Li mihwerê din, mihwerê Firatê, pêşveçûnên şervana berdewam dikin û bi piştîvaniyeke bihêz ji aliyê Koalîsyona Navnetewî. Ev der xala sînor ya di navbera Sûrî û Iraqê de. Hêzên Sûriyeyê Demokratîk Qesede li vî alî û li aliyê din artêşa Iraqê wek ku diyar dibe. Li vê xala han hêzên Sûriyeyê Demokratîk ku di operasyona Bagera Cezîrê de gihiştin vê xalê û gihiştin artêşa Iraqê. Bi gihandina her du hêzan yek ji girîngtirîn armancên operasyona Bagera Cezîrê pêk hat, ew bû ku ewlekirina sînorê di navbera Sûrî û Iraqê de. Zana Umer, Dengê Amerîka, ji navçeya Dêra Zorê ji ser sînorê di navbera Sûrî û Iraqê.